Şêniyên bajarê Kobanê meşekê li dar dixînin ji bona ke azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan. Nûçeganê me Mihemed Mistefa li wê de hazir e amadekariya meşê tê kirin wê ji me re ragihîne peyamên herî sereke ji aliyê xelkê derdikevin pêş wê ji me re bîne ser ekranê. Mihemed dema te xweş be quwet be ji bo kar û xebatên we. Dem bi te re vekiriye em dixwazin bawayekî berfireh armanca vê meşê nas bikin kesê gotê de hazir bûne her wiha slogan peyamên herî sereke ku ji meşê derdikevin bi çi rengî ne kerem bik weşan bateyî. Bele Aras dem baş ji bo te ji bo hemû temaşevanan wekû te jî behs kir. Îro li ser asta kantona Firatê li bajarê Kobanê li qada jina azad wekû dîmenan de jî pişt me xuya dike ku dest bi amadekarî ku dest bi meşekê were kirin ku ev meş jî ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ku giştî pêkhateyên herêmê bi kurdên xwe bi erebên xwe bi hezaran niha diherikin vê qadê ku di van kêliyên pêş de jî ku dest bi meşê bikin helwesta xwe bidin nîşandan daxwaza xwe ji bo rayê giştî bidin nîşandan yanî bi taybetî di demekî ku behsa pêvajoyeke aştî tê kirin li Bakurê Kurdistanê ku wekû helwesta gel jî ev e ku ji bo pêşketina vê pêvajoyê ji bo serketina vê pêvajoyê divê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo were çêkirin Rêber Apo fîzîkî azad bibe da ku ku ev pêvajo bi ser bikeve aşitî çêbibe. Lewra îro pêkhateyên kantona Firatê wek me behs kir bi kurdê xwe bi erebê xwe û her kesekî ku fikra Rêber Apo nas kiriye Rêber Apo nas kiriye daxwaza vê yekê dikin. Lewra îro li vê derê kom dibin helwesta xwe ji bo cîhanê didin nîşandan. Meş wê di van kêliyên pêş de ji qada jina azad ber ve qada Şehîd Egîd ve wê bi rê bikeve li qada Şehîd Egîd jî êdî wê mesaj vê meşê werin dayîn lê em dixwazin niha mesajekê bi we re parve bikin ji kesên beşdarvan yên vê meşê ku niha li kêlek me Xalê Mistefa amade ye Mistefa Îto em spasiya we dikin xalo wan dema xwe da me îro hûn beşdarî vê meşê dibin helwesta we çi ye mesaja ku hûn dixwazin di vê meşê de bidin pêş çi ye? Bi rastî di destpêkê de em li qada jina azad ji bajarê Berxwedanê, bajarê Kobanê em silav û rêzên xwe ji Rêber Apo re rê dikin ta ji vir ta Imraliyê em rê dikin. Bi rastînî armanca gelê herêmê ê ku îro li vê derkê kom bûy hûn dizanin û hûn di wek ragihandin dişopînin rewşa Rojhilata Navîn û a Tirkiyê û bi taybetî Rojava û Bakurê Sûriyê di rewşeke pir hesas û nazik re derbas dibe. Pêwîstiyê ên ku niha heyî ê ku dem li ser ferz dike ev pêngava ku Rêber Apo avitî ji bo aşitî û demokrasiyê û ji bo civakeke demokratîk ev e ji bo me jî pêwîst e wek Rojavayê Kurdistan û Sûriyê pirsgirêka Sûriyê bi giştî aştî ji bo me jî pêwîst e. Li ser wê rê, li ser wê xetê, li ser wê bîrdozê em kanibin ku em jî li vê derkê wek Gava Rêber Apo çawa ji bo mirovayiyê tevayî aşitiyê dixwaze. Ji ber ku ê ku îro pêşengtiyê gavên aşitiyê dike, em dizanin bi dehê salan e gelê herêmê bi giştî li Rojava û Bakurê Sûriyê û li Sûriyê û li Bakurê Kurdistan û li Tirkiyê ve gelek caran pevçûnên ku çêbûn, kuştinên ku çêbûn, talankirin û wêrandikirin û koçberkirinê ku çêbûy civakê gelek zor û zehmetî dît. Ji ber vî awî jî îro pêwîstiyê civakê bi pêngavek wek pêngava ku Rêber Apo avitî gerek e. Ê ku ev pêngav avitî û ê ku welew nisbî be jî aramî aniyê anî mentîqeyê gavên Rêber Apo ne. Ji ber wî awî jî azadiya pêwîstiya Rêber azadiya Rêber Apo derûriyet e ku ew kanibe vê pêşengtiyê vê gavê bi serxê vê gavê ku avitî vê pêngavê ku avitî bi aştiyê tacîdar bike, bi demokrasiyê tacîdar bike, wekheviyê tacîdar bike. Êdina ev êş û azarên ku gelê herêmê hemû pêkhatiyan didîtin ji ortê rabe ku êdina civak kanibe hem li Bakurê Kurdistan, li Tirkiyê û li Rojava û li Sûriyê ku gel kanibe bi rengekî aram jiyan bike. Bi rastînî ji bo vî awî jî em. Pêwîstiyakê bi azadiya Rêber Apo ji xwe Rêber Apo di fikir û ramanên xwe de azad e lê ema ji bo ku kanibe vê pêvajoyê bi rêva bibe fîzîkî yen azadiya Rêber Apo ji bo me fîzîkî tişekî derûriyet e. Gelek spas dikin hevalê Mistefa te ev mesaj ji me û temaşevanan re parve kir. Gelek spas. Belê Aras wek ku li mesaja beşdarvana jî guhdar kir bi rastî wek ku dîmena de jî niha xuya dike li vê derê ku ji alî gelên kantona Firatê bi kurdên xwe bi erebê xwe niha diherikin qada jina azad ku dest bi meşa xwe bikin di van kêliyên pêş de ku helwesta xwe û mesaja xwe ji dinyayê re û dengê xwe jî bigihînin Rêber Apo wekî xwedîderketina li Rêber Apo ku hîşt îro ev gel xwedî hebûn bê. Taybet jî ji bo bi serketina pêvajoya aştî ku ya civaka demokratîk bi ser bikeve divê Rêber Apo bi awayekî fîzîkî were azadkirin. Belê Mihemed Mistefa gelekî spas ji bo te û peyama herî xweş ya ku ji nava vê meşê derket bi me re te parve kir. Di bawekî zindî ji bajarê Kobanê li gel me hazir bû.